Hezaran kes ji şofêrên balhelgirên Bakurê Kurdistanê xervebûneka berfireh rêkxistin û xwestin bi piya li xala sinûrî ya Îbrahîm Xelîl derbasî Bakurê Kurdistanê bin. Lê şilayê hêzeka zorî ya polîs û asayîş û çalakiyên medenî ve rêgirî li wan hate kirin. Ew şofêr neçar bîn riya xwe guhartin û bi piya berev sinûrê Başûr û Bakurê Kurdistanê pirêkeftin û piştî rêyeka dirêj gehiştin ava Hîzilî û li ava Hîzilî derbas bîn berev Bakurê Kurdistanê. Taybetî Cizîrê pirêkeftin ku ev heft roj e berxwedanê dikitin û supayê Tirkiye mezintirîn tawanên li dijî mirovatiyê lê encam dayne. Em ê çine Kurdistanê Cizîr hemî kuştin hemî talan kir erdê me. Zarokê me hemî kuştin ga em çi bikin? Em ê piya çin bira. Em ê çine gel milatê xwe. Em çi bikin rê gumrikê re nadê me em ê li vê derê re hedîd re çin. Em ê biçin sadece birîndara bigînin xestê em bo alîkarekê bigînin gelê Cizîrê. Gelê Cizîrê îro gelek bindest e. Çavê Kurdistanê hemî li Cizîrê. Allah heva em ê herin bo berxwedana Cizîrê em ê herin. Îro heft heşt roja Cizîr di bin zilma dijmin de ye. Bi 7000 polîs îro kirine ser Cizîrê. Ev bebek zarok kev hesal û nîva ev îro heft rojê di cemedxanê de ye yani ya malê de ye. Em jî mê bo wê bûna alîkarî min herin bi alîkariya ave. Pitir ji 4000 şofêrên barhelgirên Bakurê Kurdistanê li demê ku sinûr bezandîn diyar kirin ku giring nîne ew bêne kuştin. Ya giring ew e zî bigehine Cizîrê û digel gelê wê berxwedanê bikin dijî sitema supa û hikûmeta Tirkiye û diyar kirin dî Selahedîn Demîrtaş bi piya û evro ew jî pirêkeftin û digel meşa xwe bo Bakur durişmên piştevaniya berxwedana Cizîrê û resba û şehmizarkirina Erdoganî û hikûmeta Tirkiye digotin. 6 milyon insan me mesûle ji xwe rakiye Selhedîn Demirtaş. Selhedîn Demirtaş dihî li Cizîrê li Hezexê neferekî Tirka li wê derê girtiye walî li qarşî derdikeve em hemû fidaya wî ne. Em fidaya Serok Apo ne, em fidaya miletê Cizîrê ne heta ku em sax bin em pişt miletê xwe navegirin. Wek hûn dibînin nûke xelkê Bakurê Kurdistanê bi piya sinûrê navbera Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê dibazînin û qesta Cizîrê dikin da ku mil bi milê xelkê Cizîrê berxwedanê bikin dijî supayê Tirkiye. Re'et Omer, Kurdistat News, Sinûrê Başûrê û Bakurê Kurdistanê.